على بيوت. ما الهدف نترك حدا. سبب النداءات اللي صارت امبارح والسجابي جبر بانگین کو دهاتن کرن و برسفدان وان جوره که اپراسیون بلز جعالی هجمارک وزیر و پارێزگاران و هاتاوا کرن. me bi awayekî praktîkî dest bi kar kir û planek danî da ku carekê din ev bûyer dubare nebe. İnşallah. Tîmên cibicîkar li ser erdê dest bi kar kirine û dest bi danîna planên cibicîkar kirine ji bo ku rasterast dest bi kar bikin. Plan dê piştevaniya vegeriyayên malên wan davînkirina pêdiviyên serekê ji bo hemû nişteciyên navendên stariya demkî û her wiha piştevaniya kesên zerardîtî li xwe bigire. İnşallah. İnşallah. Niha çendîn ambulans û klînîkên gerov ji bo pêşkêşkirina xizmetên bingehîn li vir in. Em ê niha biçin nexweşxaneya Sahel û Serdanê bikin dak û rewşa xizmetan bibînin û hewl bidin hemû kêmasiyên wan dabîn bikin ji bo pêşkêşkirina xizmetên bingehîn. Her wiha her malbatek ku vegere çi bo parêzgeha Lazifiyê yan parêzgeha Libê eger li deverên ku malbat lê vedigerin navendên tenduristiyê yên çalak hebin. Dê rewş baş be, beşek ji dibistana jî hatine rastûrêkirin. Li her herêmekê ku navendên tenduristiyê kêm bin an jî navend dibin nûjenkirinê de bin û karê wan neqediya be. Dê klînîkên gerok li gel wan bin û klînîkên gerok dê bi awayekî berdewam li wan deveran kar bikin. اجتمع اليوم مع فريق Em îro li herêma Xirbet Elcoz bi hebûna Wezîrê Rewşên Awarte, Wezîrê Tenduristiyê û parêzgarên Îdlib û Lazikiyê re bi tîma bersivdana awarte re civiyan. Da ku planekê kar ji bo bersivdana bangewazî û hawara ku di vê kampê de çêbûyê deynin. Ev jî bi rêya dabeşkirina şeniyên vê kampê li ser bajarên wan ên ku ew bi eslê xwe jêne û davînkirina hemû pêdiviyên wan ên pêwîst. Çi di asta karvanan de yan jî niştecbûna demkî û di asta piştîriya madî, lojîstîkî û mirovî de ji bo wan. İnşallah. ان شاء الله.